Dem baş şopdarê me yên hêja. Îro em ê li ser felsefeya Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Ocalan bisekinin. Zanistên civakî divê îro jî wekî di pêvajoya zanînê de xwedîrol bin. Mîna pêvajoyên ewil ên ku pêvajoya dîrokî û civakî hatin avakirin. Divê ji bo hemû awayên zanînê bibe sîwanek. Li dijî zihniyet û zanistên hêzdar, yekdestparêz û zanistên ku civakan atomî dikin, vegera li felsefeyê wekî prensîpa destpêkê ya civaka azad qebûl dike. Di dîrokê û îro de jî gelek bi mînakên bê hejmar derketiya holê. Ku dîrok û civaka ku li ser bingehên felsefî nebin, bi hêsanî dikarin bên xerabkirin û tehrîbkirin. Hemû ekol û tevgerên zanistî, felsefî û hunerî yên ku bi civaka exlaqî û polîtîk ve ne girêdayî ne, kêmasî çêdibin û zû yan dereng dê bibin sedema kêmasiyan. Yekîneya bingehîn a zanista civakî ya modernîtiya demokratîk civaka exlaqî û siyasî ye. Pênasekirina civakê bi exlaq û polîtîka nêzîkatiyên bingehîn a fikir û felsefeya şaristaniya demokratîk e. Ji bo yekparçebûna dîrokê pêwîst e ku civaka exlaqî û polîtîk weke yekeya analîzkirina dîroka civakî bihesibîne. Ev felsefeya dîrok û civakê xwestek, xewn û otopyan hêzên dijî sîstemê ne. Hesret û bendewariya civakeke bê çîn, bê îstîsmar, bê hegemonya, demokratîk, azad û adil wekhev e. Berxwedana gelan, netewan, sosyalîstan, jinan, ekolojîst, ol, çand, tevgerên etnîkî, tevgerên anarşîst, sosyalîst û komînal di dîrokê de ev felsefe û bendewarî ye. Em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bîr nekin me bişopînin bimînin nava xêr û xweşiyê de.